Merheba ji we re ey hezkerên dîwana Meloyê Cizîrî û qesîdeyên wî yên tijî işq û tijî evîn. Ez îro dixwazim xezela Seydayê Cizîrî ya şerbeta lam û beyan ez bi heyatê nadim ji we re bixwînim û bi qasî ku ez dizanim şîrove bikim, mane bikim. Şerbeta lam û beyan ez bi heyatê nadim, badeya le'lê bi ava zulumatê nadim. Şerbeta lam û beyan, lam û bê dibe leb, leb bi farisî navê lêvê ye. Ez şerbeta lêva dilberê bi ava heyatê nadim. Badeya le'l, badeya sor bi ava zulumatê nadim. Ava zulumatê û ava heyatê her du yek in. Ji ber ku welê tê bawerîkirin ku ava zulumatê li welatê Taristanê ye, lema gotiye ava zulumatê. Ava zulumatê û ava heyatê her du jî yek in. Ez şerbeta lêva dilberê, ez bi ava heyatê yan jî bi heyatê hemiyê nadim. Wê badeya sor ez bi ava zulumatê yanê dîsa bi ava heyatê nadim. Hûr û wîldan û perî cumle cemo bin îro. Ferez e, hûrî û wîldanên biheştê û perî hemî li derkê kom bibin, mûyekê pê ji xetê wê bûtûlatê nadim. Ne ku ez dilbira xwe nadim hûr û wîldanên biheştê no, ez mûyek tinê jî yê wê bi wê dilbera xwe ya wek pûtûlatan wan hûrî û perî û nadim. Ger bidit destê tawafa pê û destan bigirim wê mecalê bi wuqûfa Erefatê nodim. Eger dilbero min wê îmkanê, wê derfetê bidit min ku ez herim lingê wê û destê wê moçî bikim, ew gov cem min ew qedr e, wê mecalê bi wuqûfa Erefatê nodim. Ez bi sekna Erefatê nodim. Wê seknê, wê moçîkirino, wê gova moçîkirinê. Eger dilbero min wê derfetê îmkanê bide min ku ez pî û destê wê moçî bikim, aha ez wê govê, wê gova ku li cem min pir qedir e, li wê sekna Erefatê nadim. Wek tê zanîn sekna li ser çiyayê Erefatê ango wuqûfa wê merceke bingehîn, şertekî bingehîn a nobenobeya hecê ye. Ez û yar ger şevekê her du hem oxûş bibîn. Ez û yara xwe eger şevekê em hem oxûş yanî em me hevdu hembêz bikîn, kucaklaşma. Eger ew îmkan keve destê min ku şevekê ez û yara xwe hevdu hembêz bikîne, Leyletul Qedr e me ew şev. Ew şev ji me re Leyletul Qedr e û ez bi beratê jî nodim, ez bi şeva beraetê jî nodim. Canê şêrîn ku ji yar re bi xwedan ez dikirim, ne bi yarê xwe di wextê sekerotê nodim. Canê şêrîn, ez vî canê xwe yê şêrîn ez ji yar re xwedî dikim. Wek çawa mirov paskê dikirê xwedî dikê heta qelew bibê dorûşkê bo bikî qurban. Ez jî vî canê xwe ji yara xwe re xweyî dikim. Ne bi yarê xwe di wextê sekerotê nadim. Eger ne ji bo yara xwe be ez wextê sekerotê jî bê ez ruhê xwe nadim. Şerbeta zehra helohil ku hebîbê me bi dest, bi gulob û şeker û qend û nebatê nadim. Şerbeta zehra helohil, jehra hilhil, jehra herî kujer e, jehra însanî dikujê. Ew ferez e, ew şerbeta jehra hilhil ku hebîbê me bixi destê xwe de, şerbetê welê hebê jehra hilhil tê de bê. Ew ji ber ku destê dilbera min de ye, ew koca min qedr e, ez bi gulobê, bi gulovê, bi şekerî, bi qend û nebotê, qend û nebot her du jî sinfên şekerî ne, ez bi wan nadim. Ne bi qanûn ku îşaret bi şifa bikirit, ez hilakê xwe di işqê bi necatê nadim. Qanûn û îşaret û şifa her sê jî navê sê kitêbên Îbnî Sîna ne. Eger dilbera min bi terz û qanûn û îşaret wesleta xwe nede me û. û daxwaza wê ew be ku ez di riya işqa wê de biçim hîlakê û bimirim, ez hîlaka xwe di rêya işqê de bi necatê, bi xilasiyê nadim. Yanî ez dixwazim di wê rê de bimirim, sax nebim. Talbe kir weslê ji dilber me bi unwanê zekat. Goto ebdî we bi ebdê xwe zekatê nadim. Min ji min ji dilberê re got, Ey dilbero min, husna te ew qu zêde ye, bi rastî ji hedê der e. Ew husna zêde mutleqa zekata wê pêwist e, lazim e. Ka kerema xwe zekata wê bide min, ango xwe nîşanî min bide, ez têr têr te bibînim. Dilberê Hûdê bersiv da, Ey Melo, tu çima nizanî ku tu aşiqê min î, di işqa xwe de tu bûyî wek koleyan, wek evdan, ango tu koleyê min î, evdê min î, ji ber ku tu kole yî, zekat ji xwe li koleyan naçe, ez nadim te. Wê bi peykê bikirîn motê reqîbî dîsa. Bi rex û fîl û feres ez şoh û motê nadim. Seydo bi leyîsûka şetrencê behsa işqa xwe dikir. Di işqa xwe de ez qet li fesadî û fesod û reqîban guhdarî nakim û keyfa wan bi xwe nayînim. Di semaya seherê dest bi kesdê îro xeyrî şêrînqed û mewzûn herekatê nadim. Di semaya seherê, di wê govend û reqsa sibehê de ez ji xeynî dilbera xwe ya şirînqet yanî bejna wê şirîn û mewzûnhereket ya hereketê wê, tevgerê wê, lebata wê wek mewzûn yanî ölçülü, pîvan, ew dilbera min a şirînqed û mewzûnhereket ji xeynî wê ez destê ti kesê nagirime. Hate destê me direqsê we digu bir cimelê. Dest bi kes dî di semaya ku mela tênadin. Dilbero min wextê seherê hate destê me û hûlê got. Ew reqs û semaya ku mela têde wê, ji xeynî melê ez destê xwe nadim tu kesê. Hate destê me direqsê we digu bil ji melê, ji xeynî melê, dest bi kes dî di semoyo, ew semoyo ku melo tê de bê, ez destê xwe nadim tu kesî. Bi vî awayî em guhên dawiya bernameya xwe bi hêviya ku hûn vê vîdeoya min biecibînîn, parve bikîn û bibin aboneyê qanala min, bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.